Di navçeya Balata Stenbolê xaneyekî biçûk û dîrokî di navê Hobbit nêzî salekî ye ji bo zarokên cîhanê yên xizan qencî dike. Navê me Elîf e. Navê min Elîf e. 13 salim. Ev ciheke gelek xweş e. Lîstok hene. Me demeke xweş li vir heye. Em zarok bi hev re yariya dikeyin. Wênesaz Murat Asilcan û hevjina wî sînem di mala Hobbitê de ji bo zarokên cîhanê dixebitin. Benim adım Pinokyo. Ben çok yalan söylediğim için burnum uzuyor biliyor musunuz çocuklar? Murat û sînem dibêjin em ji çîroka Hobbitên ku xêrxwaz, dilşad û ji taştê hez dikin derketin rê û me mala taştêya Hobbitê ji bo zarokan vekir. Zarok li Hobbitê li gorî dilên xwe dijîn û di nava hevkariyê de ne. Hobbit azda. Ev ji vir lênûk, pênûs, pêlîstok, cil û bergan kom dikin. Em li vir reman boyax dikin, pîrozbahiyan çê dikin û li hevalên xwe pêlîstokan belav dikin. Li mala Hobbitê her tişt belaş e. Zarok diçin taştê dixwin, kincan digirin, pirtûk dixwînin û dilîzin. Xêrxwazên Hobbitê projeyên xêrxwaziyê çê dikin û digihînin zarok û malbatên xizan. Di nava van malbatan de malbatên ku ji şerê Sûriyê hatine jî hene. Halep'ten geldim. Ez pir keyfxweşim bi vê derê. Demê zarok tên li vir derdikevin jor xwarinê dixwin, lîstik digerin û paşê diçin mala xwe. Sînem û Murat ji dengê Amerîkayê re qala projeya xwe dikin û dibêjin xeyala me ev bû ku ji bo zarokan cîhanekî bêpere biafirînin. Bundan 9 ay önce kurduk. Yeryüzü Çocukları İyilik Evi. Beriya neh meha me ev der vekir. Ev der mala xarxaziya zarokane û rûyê erdê ye. Xeyalê me ew ku ji bo zarokên cîhanê bêpere biafirînin. Zarokên ku derfetên we tunene bila bikarin bên vir û xanê bixwin. Bêpere kincan vegirin û bêpere pêdiviyên xwe yên dibistanê ji vir bigirin û çêrokên xwe bixwînin. Ev der ütopya bû û daxwaza me ne herî giring serkeftin e û em ji vê yekî keyf xweşîn. Her wiha ew dibêjin em wekî aborî li vî karê nanêrin, wekî armanc ku em xwe bigihînin gelek zarokên cîhanê. Burası bir kahvaltı evi. Evet. Ev der ciyê taştê ye, erê ciyê taştê ye. Pereyê ku em ji vir bi dest dixîn, em li zarokên ku derfetên wan tunene belav dikeyin. Her wiha bangewaziya Sînem û Murat ji cîhanê re dibêjin werin hêsa xwe bidin me û di nava ew qas şer û xirabiyê de bêpere em xêrxwaziyê bikin û vê projeyê mezin bikin. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, İstanbul.